Belê ku heke mewalîdê min noqt û çar a. Ku heke min jî nebine eskerî ez dikarim vegerim. Heke er bi temamî neçin, eqel şîmî ziyara çin em ê ehlê xwe bînin teqrîben ev çar sal em ew nedîtina. Qanûna eskeriyê were guhartin em ê vegerin serê sedê sed em hemî vegerin. Ez jî maldê 99 im serê sedê ekîd yê min bibin. Gelek xort jî li va der hene ji ber eskeriyê mane hatine li va dera. Va dera îşeta wa ye. Bes ino eskerî lexwe bê ev qanê me vegerê kes namîne li va dera. Xwedê heke ez herim jî ez ê herim wekî ziyara herim. Yanî niha ez haliyan vê dişixulim alîkarî bi halê xwe re dikim. Erê ez ê herim bes qanûna eskeriyê bixeyrê min. Yanî mov negirin yanî ez ê herim. Ev şixulê ewlakan pê ve em hatine yanî pênc sal e heta niha ez neçûme Sûrî û nikarim herim. Mesela bixine tewî karibin ê zarokê xwe pê wana xwedî bike ê wad'î me şê dikarê mustemir herê ê nikarî bişxê dev jê bikarê. Elhemdulillah ez madê 86 im ev biryarê hatî guhertin gelekî ez jê razî me. Em dixwazin no eskerî timamî bibê tewî bibê meaş meaşê wa bilind kê bixwaz bê herê wê çê nexwazê kalên me rûnê ey şixulê dî bike. Vî sîn de bixwazê herê bila herê bes ino vî sîn de naxwazin herin misteqbel pîşaye xwendin pîşaye û Naxwazin herin bes wa îcbarî dibin musteqbelê wa hemî tê dayandin. Xwedê guhartin baş e ku şekil tewî bê, heçî welen keyfî bê, heçî herê dixwazin mesela ne miheded bi emir bê. Hinek hene emrê wan mezin jî bes dixwazin tewî herin. Yanî seh bê, 40 bê jî bes tewî bê. Yanî ne miheded emrek miheded bê. Tewî bê. Dixwazim yanî ev eskerî bibê yanî ser kêfa te yanî yê dixwazê herê bila herê û yê nixwazê jî bila neçe.